خباتên vekirina deriyê sînoriyên Sebînê û Qamişloyê di navbera Bakurê Rojavayê Kurdistanê de didomin, herî dawî li Tirkiye temaşevanê hêja Sûriye li ser vekirina deriyê Sebînê Qamişlo li hev kir. Wezîrê Bazirganiyê yê Tirkiye Umer Bolat ragihand got êdî derî wê di dawiya salê de were vekirin. Wezîrê Bazirganiyê yê Tirkiye Umer Bolat li Enqerayê bi serokê deriyên sînorî yê Sûriye re êdî li wê deke civiya. Bolat di civînê de anî ziman got êdî her got di hikûmet di warê bazirganiyê de êdî hevkirinekê yan jî bi hevkirinekê bixebitin bi vê rengî wê encam bigirin. Umer li ser rewşa deriyên Sebîn Qamişlo ev agahî parvekirin û wiha got. Em bi hev re dixebitin da got deriyê gumrikê yên Sebînê Qamişlo di dema herî nêzik de were vekirin. Wezîrê Bazirganiyê yê Tirkiye piştî yan jî piştre li ser hesabê xwe yê medya civakî jî daxuyaniyek belav kir. Bolat ragihand got ew dixwazin heta dawiya sala 2026 êdî deriyên Sebînê Qamişlo vekin û got me bi hevkariya yan jî bi hevkarê xwe yê Sûriye re biryar da got em heta dawiya îsal derî bixin xizmeta xelkê. Ev gav wê bazirganiya me ya bi rojdata navîn û welatên kendavê re hêsantir û bihêztir bike.